Li ser navê Komîta Amadekar a bajarê Qamişlo em Newroza 2026 li hemû gelê xwe û gelan pîroz dikin. Hazirî ji bo nakê 21ê Adarê tê kirin li qada Hîmo. Ji bo wê yekê em bi hêvî ne hemû gelê me bi rihekî berbisyarî bi coşeke pir mezin layiqî Newroz û ked û berxwedana gelê Kurd li qada Newrozê kom bibin da ku bibe Newroza biratiya gelê Kurd, bibe Newroza azadiya gelê Kurd, bibe Newroza demokratî û aşîtiya a gelan. Ser vî esasî em van hemû gelê xwe dikin da ku li qada Hîmo saet 11 hazir bibin bi moralekî û coşeke pir mezin bi slogana Yekîtiya gelê Kurd da ku misogeriya azadiya gelê Kurd bê misogerkirin. Bernameyê ê Newrozê Koma Şehîd Hîvan a Muzîk, Hunermend Danîş Botan, Koma Botan a Muzîkê, Hunermend Newroz Efrîn, Komîna Şehîd Welat Govendê, Hunermend Sefqan Orkêş, Koma Sakîna a Muzîkê, Hunermend Raman Darî. Ser vî esasî Newroza me tê pîrozkirin. Em bi hêvî ne ji hemû gelê xwe da bi rihekî welatparêzî, bi rihekî berbisyarî, bi rihê kawayên hemdeman beşdarî Newroza 2026 li baja li taxa Hîmo hazir bibin saet 11.